Ebî Bekira Xwedê jê razî bîtin, sahabiyê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme bêjîtin, Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem, Ela unebbiukum bi ekberil kebair, Ela unebbiukum bi ekberil kebair, Ela unebbiukum bi ekberil kebair. Sê cara serek Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî erê ez bo hewe nebêjim, kanê gunehê ji hemiya mastirê kîşkin? Hinde tekîd lê kir Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ev sahabî het bêjtin me gotî belê ey Pêxemberê Xwedê bo me bêje. Qulna bela ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Qala Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem el işraku billahi ve uququl walideyn. Pêxemberî got gunehê ji hemiya mezintirê û gelek mezin in ev gunehê te ew e tu şirîka bo Rebbil Alemînî çêkey, dua ji xeyrê Rebbil Alemînî bikey, îbadetê xwe bo xeyrê Rebbil Alemînî serif key û ya duwê gotê we uququl walideyn. Xirabiyat gel van dayî bavê te û eziyetdana van dayî bavê te ku ev e mezintirîn guneh in ku însan vê tewbeka nasuh jê biketin eger çi tiştekî ev gunehê te naxefirin. Vê ji dil tewbe bikey û neziviriye be li ser vê guneha he. Her wesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Thalathatun la yanzurullahu ileyhim yevmel qiyame Sê kesê tey sê sinfê tey roja qiyametê Rabbil alemînî nasehkete van kesê te sehkirina rehmê û efûkirinê. Rebbil Alemîn dê van kesê te piş piş xwe ve havêtin û lê nazivirîtin û bi rehma xwe digel van kesê te naketin. Ev kesê te Rebbil Alemînî got El aqu li walideyhi. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem yê destpêkê ew e yê digel dayî babet xwe yê xirab. Ev ê gel dayî babet xwe xirab roja qiyametê efû bîn bo van kesê te nîne. Wel mer'etul mutereccile Sinfê duwê ew jinkin evêt ku xwe wekî zalama lê dikin, we deyyûth û yê sêyê jî ku roja qiyametê Rebbil Alemîn efû naketin ew zalam e. Evê deyyûth evê bêxîretiyê ser mal û eyalê xwe, kiça xwe, jina xwe qebîl diketin û wana nesîhet naketin û paş venabetin. Herwesa gelî bisilmana hindî ke ev guneha heya mezin e, uququl walideyn, xirabiyat gel dey baba, bîte sebebê hindê ku Rebbil Alemîn ji te eciz bîtin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem rida Rabbî fî ridal walîdî. Razîbîna Rebbil Alemînî ya gel razîbîna bavê û deykê. Ve sexetu Rabbî fî sexetil walîdî. Û herwesa Ecizbîna Rebbil Alemînî û torebîna Rebbil Alemînî bo însanî ya gel torebîna daybaba, gel ecizbîna daybaba. Wextê daybabê ji te eciz bin, zane Rebbil Alemînî jî yê ji te eciz e. Eger Rebbil eger daybab ji te razî bin, Rebbil Alemîn jî dê ji te razî bîtin. Bes ev e ya girêdayê bi hindê ve ne ku ev daybabê te sera başiyê ji te eciz bin. Bo nimûne deybabê te ji Xwedê natirsin sera nivêja belkî ji eyalê xwe nerazî bin. Yan ev deybabê te sera başekê ku eyalê wan diketin jê nerazî bin. Sera vê hindê çi nîne. Belê emma deybabê te emrê te başiyê bikin yan şûlekê dinyayê bîtin mihtaciyeke wan bîtin emrê te bikin û tu bo nekê û ji te eciz bin sera vê çendê Rebbil Alemîn jî dê ji te aciz bîtin. Hewasa gelî bisilmana Xirabiyat gel dey baba bîte sebebê hindê ku uquba Rebbil Alemînî zîka bi serê însanî de bêtin li dinyayê berî qiyametê. Li berî qiyamet bêtin Rebbil Alemîn dê vê uquba he serê te înîtin uquba hindê ku tu gel dey babet xwe yê xirab bî. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem İsnetanî yuacciluhumullahu fid-dunya Du tiştê tey Rebbil Alemîn dê ecelê lê ketin, dê zîka înîtin hêşta dinyayê de berê qiyametê. El bexyu ve uququl walideyn. Ya yekê ku zîna ye haşa û ya duwê jî uququl walideyn e. Sehkenê Rebbil Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem uququl walideyn ku xirabiyat gel dey baba ye behs kir gel zînayê haşa. Zîna çend guneheka mezin e. Ev kesê Ev kesê ku gel daybabê xwe yê xirab pêxemberî înane rêza vî kesê zîna ker guneheka hinda mezin e. Helwesa gelî bisilmana ev guneha heya mezin bîte sebebê hindê ku Rebbil Alemîn îbadetê însanî qebîl neketin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem. Thalathatun la yaqbalu Allahu lehum sarfen ve la adla. Sê sinfê tey Rabbil Alemîn çi îbadeta û çi tişta jê qebîl naketin. Rabbil Alemîn van kesê te xoş nabîtin, ji gunehê te naborîtin, ew kîşkin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem aqun ev kesê ku gel dey babet xwe yê xirab ve mennanun ev kesê ku wextê başiyekê gel êkî diketin piştî hingî minneta lê diketeve ve mukezzibun bil qederî yê sê ew e yê qedera Rabbil Alemînî bi direw dertêxîtin û baweriyê pê naînîtin. Belê gelî bisilmana Van hedîsa bo me tête zanîn ku çi rengekî çênabîtin însan xirabiyê digel dey babê xwe biketin û guneheka gelek gelek ya mezin e. Vêt însanê bisilman yê hişyarî vê gunehê bîtin.